Yekser diçim bajarê Efrînê li cem mêvanê xwe birêz Reşîd Sîdo, endamê Encûmena Encûmena Herêmî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye PDKS. Birêz Reşîd, dema te baş be, spas ji bo amadebûna te. Wek ku em zanin ku ji du rojan ve bahozeke bihêz, asîfeke bihêz çêbûye. Ew asîfe çawa bandor kiriye, çawa bandor li rewşê kiriye? Niha rewş bi giştî çi ye? Berî her tiştî ez spasiya we dikim û kermendê we dikim rîbaz serçava ehle û sehle. Wele ew bahoz çêbû û hat bes ne ne zêde dirîj bû yanî midetê wê teqrîben nîv rû bû û hebû halak der merina tiştin diketin zirar dibû hindik bû lê ne tu ze tesîrî wê ne zêde gelek bû yanî hebû û çûy derbas bû bes bahozê din ê tev ê zilzalê heta niha li ser me xelas nebûye ê erdhêjandinê heta niha alem Li derva dirazê heta niha di makinê xwe de dirazin, newîrin hem bînaya, bînaya teslîh nebîn ev heye gelekî hîn alem bi xem e yanî wê halê difikirin û îlle bêtir ev rû û û rûyî çûyî berî vê. Belê. Birêz Reşîd ew ew bahoz yanî wekû ji me re hatiye gotin ku ew konên demkî yên mueqet hatine çêkirin hatine vedan. Ew kon hemî têk dan ew bo yanî ew bahoza ku çêbûye. Erê ew konek du du babane ketine çûne bê birine li Cindirêsê çêbûye ne li Efrînê ne ez niha ji te re diştexilim ez nav bajarê Efrînê diştexilim. Zanî li Efrînê tiştî wilo çênebû bes tu hedaîq nemane tu resîf nemane Tu rêk nehiştine yanî cî vala hemî çadirin û hemî alem tê de yanî wek dibînî ji xwe re mal çêkirine. Yanî alem we bi xof e tirs e vê alem vê tişta çêbibe yanî. Niha birêz Reşîd te got alem hemî li kolanan e. Sedem çi ye? Yanî ditirsin vegerin avahiyên xwe yan ji ber ev erdhejên berdewam li nava kolanan û hedîqan jiyana xwe berdewam dikin? Li bo vê hejandinê erdê berdewam e û zêdetir îlam bêhtir vê halê dibe. Alem heye zarok in, pîrek in, didê girîn, dêmiş nabin, direvin derva. Yanî ev halek wek dibînî yanî qeleq qeleq qeleqekî mekin di nav alemê heye û wekî din Yanî tiştî din zêdetir tune ye. Weda normal e. Me her û em bi tiştî nehesîne. Hez hebin jî pir xefîf in, li me bêli nakin yanî. Belê. Ew alîkariyên ku têne belavkirin û dabeşkirin çawa têne belavkirin birêz Reşîd? Alîkariyên mirovî. Wey serçava ev roja Xêrxwaza Barzanî ket Efrînê, pêşwaziya we hat kirin. û a selef bû di vê hêjandinê de, hêjandinê erdê yanî tiştekî cihê serbilindiyê bû. Û wan dest bi karê xwe kirî ji wê rojê û heta naka rûk tenê jî nesekinî. Heta rojê di etla rûyê di îna, rûyê di alem vala dîsa dişixulin. Û gundê Cindirêsê hemî teqrîben 95% xelas kirine. Yanî Hemî gundî ne. Her her niha jî li Cindirêsê ne Kak Reşîd. Niha jî karê xwe li Cindirêsê dikin. Alîkariyên li wê derê belav dikin li gundên Cindirêsê. Gundê Cindirêsê û heta îro îro li Aşkê Şerqî bûn, li gundê yanî derdorê wê bûn û bela dikin û Pir alem gelekî gelekî pêşwaziya wan dikin. Hinek hene bi bi cilê kurdî, hinek hene bi ala rengîn, hinek hene bi çîçeka û gula, hinek hene maçkirina nemir Serok Barzanî. Yanî her hinek gundek nebûye îlle pêşwaziya wan kirî û îlle cihê rehetiya û vehesiyê û serê me pê pir bilind e û em dixwazin ev hala Ev hala berdewam ke herê gundê mintiqê hemî ya û hemî gund bi hacetê ne. Hemî gund bi hacetê ne û kesek vê hacet tune ye. Yanî mila. Îlam vekirî ba û webî da gund jî xerab bûne, alem jî yanî pir ketiye, fuqara şixul tune ye, alem destê wî naşixulin, narin nav milkê xwe, narin nav tişkê xwe, yanî tim qeleq heye û der heye. Em dixwazin vê hala yanî înşaellah ser me re derbas bê û em spasiya xêrxwaza Barzanî gelek dikin, gundekî tenê bernedê. Ev umîtiya me ye nûr, yanî em pê nûr Gelekî kêfxweş im. Belê. Birêz Reşîd, eger em behsa Cindirêsê bi xwe bikin. Niha rewşa Cindirêsê çi ye? Hîn ew avahî li erdê ne, karek tê kirin ku ew avahî rabin. Karekî wiha rêxistinkirî têne kirin yan na? Heta niha tiştek tune ye, ê çadirê xwe tinenî didinî. Yanî haletên Îsafî ne tu tiştî dinî bêtir yanî na pişta rakin û bigirin û hîn erd dihejê yanî heta muhendisîn dibê nabê tişt were girtin heta ev erd neskinê hêjandin neskinê ev erd hezandinan yanî nabê tu tê de bişoxlê ve hîn di vê halê de heye pakkirin heye alem yanî Îhsaat birin, bînayê tê de xera bînî, bînayê tê de testîh bibinî, ê kok nemanî, ê yanî ev hala hemî dest bi kar bûye tê de dişixule. Lakîn hîn yanî ê ê girtinê hîn tune ye. Belê. Birêz Reşîd, niha pêwîstiya xelkê, em bêjin ji şeşê mehê ve heta roja weke îro, pêwîstiya xelkê bêhtir niha di dema niha de bi çi heye? Xelkên ku ziyan dîtî ji erdhejê. Walla kek pêwîstiya xelkê bi xwarinê heye, bi cila heye, bi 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 betaniya heye, bi bi isfinca heye, bi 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 çadirê gelekî çadir gelekin heye, yanî alem heye, bi bi şîrê qiçka heye, bi tiştê were xwarin, were vexwarin, bi giştî heye. Yanî alem mihtac e, alem ketiye, alem şixul tune ye. Yanî ê zarûyê xwe ne li derva perîşan e. Yanî ê merî xwe li derva tinenî, li Ewropa tinenî, ji wan re xercî netê, çetin in yanî. Û vî tûnî ye yanî. Meîşet ne gelekî baş e. Belê. Dawîn pirsyar birêz Reşîd li ser rewşa tenduristî û pizîşkî. Niha rewşa nexweşxaneyan, dermanxaneyan çawa ye, derman tê dîtin, tê dabînkirin. Em bêjin rêxistin hene ku dermanan, îlac ji xelkê re kesên ku em bêjin nexweş ji wan re pêşkêş bikin. Walla kek ev niha ewa xêrxwaza Berzanî jî hatî, îsafatê wa hene dişuxulin û misteşfa jî dişuxulin hemî vekirî ne yanî. Tu der kes min nedî gotî ez çûm misteşfê û deriyê wê girtî bû ya min nedî ya bi min re çênebû Yanî erê hacet heye, pere gelek gerek in, der gerek in, bes yanî alem mihtac e. Çiqas hebê baş e yanî, çiqas hebê yanî alîkarî bo miletî were kirin baş e. Û em gelekî spasiya xêrxwaza Berzanî dikin kanî wê halê raba û gelekî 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 em spas dikin. Gelek spas ji bo birêz Reşîd Sîdo endamê Encûmena Herêmî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye ku ji bajarê Efrînê tu mêvanê min bû. Gelek spas li ser beşdarbûna te.